Ti kes alî me nekiriye. Navê min Salih Casim e, xelkê nehiya Rûviyê me. Qutabî me li peymangehê li qonaxa sê. Û wextê ev sala çûyî me ku li peymangehê xwend, me ferz zanî ku em ba tiştekî çêkeyn, cihazekî çêkeyn, projeyekî çêkeyn ku hewl bidin yanî ku ev mindê me xwendiye yanî hewleke û teabeke pişt xwe pişt avê ve neçîte yanî subeyê bûmne Bizanî ku me îstîfadeyekê lê dîtî, me tiştekî lê çêkirî. Ser babetekê me dixwand behsê tiştê to dikir, yanî çawa tu dê cihazekê çêkey yan tu çawa dê şê lebekê çêkey, nûk ev lebê wekî PUBG ne, lebê dî ne, yanî wekî bijî semînarek ser hindê bî. Hizirek bo min hat, min ji gotê ez ev sala tiştekî çêkem ku bi şêm yanî faydê lê bînim û beramberî min xelkekî ji îstîfadê lê bînin. Hestiya min mişawireke kir li ser ev ciyaze ku bişêm gopal çêkem. Gopal asantirîn rêk e bo çêkirinê. Û înşallah êkem proje ye û nayê te dûmahîk projê me ji ku me ev şûle ser kirî. Roja min dest pê kirî heta min xilas kirî ez piçek li ev vîdeoyê ve ez piçek taxîr bûm çunke wayir û tiştê tu eger tu nezanî girî dey nexê dûz bi a pê çû. Teqrîben dûz bi heta 15 roja pê çû heta em şiyan xilas keyn. Parekî zor kêm e yanî noke xelkek dê bi sehketê dê bişte ev tişte Tiştekî kêm e û parê zorê kêm e bes îstîfadeyê zor e. Yanî xelkê kêm e bila sehneketê bimîne me tiştekî çêkirî gopaleke û sê çar wayerê pê ve yan hindek cihazê pê ve. Bes îstîfadeyê vê gopalê zor e û çêkirinê zor bi zehmet e çunke fikre divêtin. Yanî eger te fikre li ser nebît tu nizanî noke bimîne ez dê ev wayerane lê vekem. Eva min lê vekir, bes dive tu bizanî ev wayîre her yek dişte cih xwe dê çawa şûl ket. Eger ne şûl naket, xelkekî me bimne dê biştê tiştekî basît e yan çi îstîfade bûnî ne. Îstîfadeyê zor e û diviya te hizrekî qewî hebît heta tu bişê projeyekî biçîk çêkeyî. Înşallah ku projeyê me xilas bî em dê li vê rê keyne dukmeyekî bo ew kesê ku nabînin ku li mal derkevin yan biçin şûlekî pê bikin Ew yekser dukmê pê ken. Ku şila wan xilas biyan li cihekî rastiyan ew dişên dukmê vebinîn û gopalê xwe dane bi rex xwe ve. Gopala nûka em dê testê pê keyn. Yek bi rêka am wextê ku ew pê de çitin. Ev e wekî bijî mesrafekê kêm eş. Bes şila xizmetekê pitir dê hebît. Yanî xizmetekê du hebîtin ku hizir bû neyête kirin û me vê çêkirî rastî ku şên pê xizmeta xelk pê bikin û înşallah xizmetekê zor dê hebîtin û xelkek zor îstîfade ji dê lê bînin û dê bîte dilxweşî bo yê kesê ku em eve pêşkeş wê dikin yanî kesekê nebîne hebîtin û înşallah dê zor keyfa wê şêtin û dê zor îstîfade ji lê bînîtin û em jî dê îstîfadeyekê baş lê bînin. Ev ê bi ser keftî û înşallah dê pêş ve çîn û nazivirîne ev paş. Çunke me hewl da ku em pêş ve biçîn nezirîne paş û ev eş ne projeyek e û ne te dûmayîk projeş û teqrîben sê projeyê dî ji me li ber e çêkeyn bes înşallah em ê li ser axiftîn û yanî jî me destkarî şê dikirî bes maye kamil bîtin. Karînana vê ne île ser cade ye. Ew tiştên yanî li fer'a bikar bînîtin yan tiştên ser cade bikar bînîtin yan ew tiştên li malê jî de bi xwe bikar bînî tiştekî normal e. Çunke hindek nabîne heye li mal de Rêka xwe nizanin. Ew tiştê bi kar bînîtin û înşallah rojê ku eva xilas dikin hingî ku me de kesekî ku îstîfadê lê dît hingî xelkek dê bêjtê maşallah lê bît yanî tiştekî biçîk bi îstîfadeyekî zor. Ti nabîne nabît ku pal taniştvan ve bî çuka xelat e. Ve daymen tiştek li pêşe bît ku bişêt agedarî biketin.